Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayr halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her şî Allahê Rabbin ve Rabbê alemê ya. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê min Muhammed bi aleyhi salatu vesselam û li ser malbatê wî hêja û heval û hogirên wî ku di rêya Xuda de cîhad û xebat kirine û li ser çiqayê ku pê rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. Hîjdehê meha Muherremê ji sala 1441 hicreta Pêxember aleyhi salatu vesselam ku hîvdehê meha Îlonê sala 2019 roja sêşemê li gundê Xelîla li camiyê bi Mala Muslim re em vê dersa dixwînin ji suretê Araf ayet 160 heta 163. Ê jî di derheqê Hezretî Mûsa û Ben Îsraîliya wan de ya. Xwedê Teala behsa wan dike dibê çi? Weqetta'nahum Me ev zarwê Îsraîl me veqetandin isnetey eşrete esbatan. Me kirine 12 bavik, 12 qebîle. Umemen yanî 12 ummet. 12 qebîle, 12 ezbet. Ve ewheyne îlâ Mûsa û me wehî ji Mûsa re şiyan, iz wî wextê ku istisqahu qewmuhu wextê ku qewmê wî teleba avê jê kirin di wê çolê de. Piştî ku Hezretî Mûsa Ben Îsraîlî bi xwe re birin û Xwedê Teala behr ji wan re qelişand û li behrê derbas bûn û neyarê wa Firewn û tevlî malbata xwe ordiya xwe ketibûne peyda û ew jî Xwedê Teala wa di behrê de xeniqand û êdî hatine çolê li wê derê tî bûn av xwestin teleba avê kirin. Me jî di wê kêlîkê de me wehî ji Mûsa re şiyan, me got çi? Enê rib bi'asakel hecera. Me got bi kopalê xwe li kevir bida. Rabû wî jî lê xist, kopalê xwe li kevirekî da, Feinbeceset minhu sneta eşrete eynen. Ji wî kevirî 12 kehnî qelişî, vebûn. Kevirek bû bê çi kevira? Ya kevirekî pêre bû ya kevirekî li wan dera. Ku palê xwe li wî kevirî da û bi dest xwe re 12 kehnî jê vebûn. Qed elîme kullu unasin meşrebehum. Her qebîleyekê, her bavikekî cihê vexwarina xwe yanî Kehniya xwe dizanîbû. Her kesî dihat ji wê kehniya xwe divexwar. Ve zallelna aleyhimul gamama û di wê çolê de ji ber germa rojê me ewr ji wan re bi sih kir. Yanî her tim ewrekî di ser wan re bû ji wan re sih çêdikir. Naxwe li wê çolê sih nebû jî. Xwedê Teala dibê me ji wî kevirî me 12 kehnî vekirin û me ew jî hertim ser ware me dikire sih. Wa enzelna aleyhimul menne wesselwa û me gezo û goştê teyran jî me bi ser wa de şiyan. Erê. Ew gezo tiştekî şîrîn e bi dara ve çêdibe. Niha jî heye. Bi darê çilo ve çêdibe. Bi darê çilo ê berûyî ve çêdibe. Erê. Weka dimsê çêdibe. A eynî weka helawê ye. Weka dimsê çêdibe. Wextê ku wî dikelên dibê weke dimsê. Lê belê dê ev gezwa wa ev bi şiklekî çi şiklî bû? Yanî weke helawê, weke qutê nan, weke gotibê, weke berfê ji ser dara digirt, wî di şîrîn wezîfa helawê û nan wa didît. Û me ji wan re got, Kulû bixwin min teyîbatî ma rezeqnakum. Ji wan tiştê paqijê ku me kiriye rizq û nesîb ji we re wê bixwin. Wa ma zalemûna Vana zulm li me nekir. Welakin kanû enfusehum yazlimûn Lê belê vana neheqî û zulm li xwe kirin. Yanî piştî vaqa ni'metê ku me da wan û şikrê ni'metê me nekirin. Û kufrî kirin, nankorî kirin. Erê, dibê bi vî şiklî Xwe Teala dibê neheqiyek me nekirin, ti zirar nedane me, zerar li xwe kirin. Lewra êdî me çi kir? Me ev nîmetê xwe ser wa birî û me wa şerpeze kir û me ezabê xwe bi ser wa de şiyan. Wa iz qîle lehum Wexta ku ji wa re hate gotin Uskunû hazîl qeryeta Ji xwe re li vî welatê yanî li Beytulmeqdisê bisekinin Wa kulû mînha û ji xwe re jê bixwin heysû şi'tum tiştê ku we xwestî Wa qûlû bibêjin hîttetun Bê bêjin me xwe kêm kiriya. Em xwe tewênin, em xwe nizm dikin ji Xwedê re. Wedxulul baba û bikevine deriyê wî bajarî de succeden. Wextê ku hûn ketine wî welatî de di derî re yanî herne secdê. Xwe bitewênin û bikevine nava bajêr de. Ha hingî nexfîr lekum xetayakum. Em ê çi bikin? Em ê gunhê we xetî'atîkum, nexfir lekum xetî'atîkum, em ê gunhê we van xetayê ku we kirin, ev nankoriya ku we kirî, em ê efû bikin. We senezîdul muhsinîn, em ê li însanê ehlê qenciyê ê ku qenciyê bikin, taat bikin, em ê sewaba wan, xêra wan em ê zêde bikin. Yanî. Piştî van me neheqî û xetayê ku kirin jî, me got bikevine vî bajarî de, wextê ku hûn ketinê de jî xwe kêm bikin, bêjin hîttetûn, ya Rebî me xwe ji te re kêm kiriya û succeden û hene secdê, em ê xetayê we efû bikin û em ê sewaba ehlê qenciyê jî em ê zêde bikin. Lê êdî wa çi kir? Ji dêla vê gotinê û ji dêla secdekirinê wa tiştekî dî kir. Febeddele ellezîne zalemû minhum qewlen got geyre ellezî qîle lehum Vanê zalim, vayê got zulm kirin minhum ji wa Benû Îsraîliya. Gotineke wilo guherandin. Gotineke xeyre lezî qîle lehum, ne ew gotina ku ji wan re hatî gotin, gotineke dî gotin. Erê. Me ji wan re gotibû bibêjin hîttetun, yanî ya Rebî em ji te re nivîsin, me xwe kêm kiriye, xwe tewandiye, wa got hebbetun fî şi'retin. Heb. Yanî li pê genim. Wa dexelû û ketine bajêr de yezhufûne ala estahum. Me got wextê ku hûn ketine bajêr de xwe bitewênin herne secdê ê wana ha halo qûn çîçika ha halo ketine bajêr de ha wiha ha bi vî şiklî hûn ser qûna xwe ve çûn. Yanî neçûne secdê. Secde nekirin. Xwe netewandin. Halo qûno qûno. Ev wî şiklî çûn. Yanî bi eksa gotina me. Me tiştekî dî ji wan re got, wa çû tiştekî dî kir. Rabû me çi kir? Fe erselna aleyhim riczen mine's-semai. Me şiyan de bi ser wan de ezabek ji ezmana, bîma kanû yezlîmûn, bi sebeb wê zulma ku kirin. Ê niha em misliman jî em wilo dikin. Xwe Teala ji me re dibê xwe binoxmênin. Gelê pîrekê bawermendan wextê ku hûn derketine derve xwe binoxmênin. Destmala xwe bi ser singa xwe û bi ser stûyê xwe de berdin bi ser milê xwe de. Dibê xwe binoxmênin, ê pîrekê me çi dikin? Xwe rût dikin û derdikevin. Di nav cihadê jî ewqasî xwe rût nakin. Yanî cilê ku divê ku di nav cihadê di binê lihêfê de bin, bi wa cila jî yanî însan fedî dikê, fêd dikê, têkevê nav cihadê. Ew heya jî bi ser wan îne bi wa cila rût rût derdikevine sikaka. Ha heta vê dê paqê wa xuya dikir. Ha heta vê dê singa wa li derve ye. Milê wa, binê çengê wa xuya ye, navka wa xuya dike, xwe rût dikin. Ew însan di himamokê de wekasî xwe rût nake. Va guhane secdê ji xwe Teala dibê me ji wan re me guhane secde û ser qûna xwe meşiya. Ê niha jî xwe teebê xwe binoxin qûna xwe derdixine derve. Ma ne wilo ye? Nabê mala çima wilo dibêje. Min gotina wê got. Ê bi rastî dî qûna wan li derve ye. Ji xwe wa şalê teng navê wa çi ye ya? Tayt. Tayt. Wa tayta li xwe dikin wilo na tenik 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 wilo tenik bi laşê wa ve dizeliqê qûna wa hemû li derve ye. Kîlotê binê wa xuya dike. Ma virra. Dinya alem dibîne. Ma ne ez tenê dibînim. Wa şalê tengik li xwe dikin qûna wa tê de dijdênê, her deverê wa tê de li derve ye. Rastiya meselê ev e. Ewana eyb nakin. Her tiştê wan li derve goyî de ha niha ez behs bikim êdî eyb e. Bê xwe binoxmênin. Ewana xwe rût dikin derdikevine derve. Zilam û pîrek bêje veqetin, ewana di dawet û govend û reqs û mekteba û li deverê şixul û filamê van nav hev de ne. Leqleqê wa, qehqehê wa, qihqehê wa bi hev re dikevin. Ne heya heye, ne fêtî heye. Ji xwe li va salonê dawetê deyûztiyê dikin. Deyûz in. Jina xwe direqisêne ji pêr wa qe zilama me û nexema wî ye pozê wî naşewitê. Yê wa singê xwe ji pêr dinya alemê ve dihejênê. Sed zilam hatiye wê duyên salonî û ew mitirb wê ra jine kemaça xwe wêne ber singa jina te û keça te û ji jina te jî wê singê xwe ji wan re hejênê. Wê dî ew jî ne bes e. Wê dî kamera heye û xelk telefonê xwe tavêjine Facebookê û êdî ji xwe dinya alemê dî dibînê. Ne ew sed zilamê wê duyên saloniyê. Wê di wê vîdeoa jina xwe got reqisandî weke meymûna. Wê di wê bavê ji înternetê dinya alemê di wê ji xwe re li reqsa hejandina jina wî mêzênê. Ê deyûstiya bîya, bênamûziya. Pêxember aleyhissalatu vesselam ji wan re dibê deyûs. Deyûs kî navê ku jina wî xwe nîşanî xelkê bike û xwe ji xelkê re bihejêne û bireqsêne, xwe lev badê, qûna xwe lev bihejêne û pozê wî neşewtê, ne xema wî bê. Dibê vana deyûz in. Deyûz bêhna cenetê jî nake. Wekî dî ku bê filan kes ka bake jina xwe bila were vê dê ji me re bireqsê. Li deverekê li cadê bê, li sikakê bê, li mala wî bê, li deverekê bê. Ya ka filan kes bake jina xwe bila were hinekî ji me re xwe bireqisêne lo hema du deqa. Bila du deqa wilo xwe ji me re bihejêne. Wê çê bê, ha tu çilo wilo ji min re dibêjî wê yê wî bikujî. Lê êdî bi riza xwe tu çengê jina xwe tu digirê û tu jina xwe dixemilênê, boyaxê tu dihêlê, dibê kuafêrê tu dixemilênê, xweşik dikê, susle dikê, pusle dikê, de ew dikê û dibê duyûn salonî û ji bêr xelkê ve di govenda de direqisê. Ê eynî tişt e. Bê xwe tale çi anî serê wan êdî eynî wilo va anî serê me jî. Û talebê me ji azmanê me belav ser wa veşiyan. Sebeb vê gunhê ku kirin. Weselhum ya Muhammed ka ji va Yehûdiyê zemanê xwe de bipirsa an el-qeryet elletî ji wî gundê ku kanet hazîret el-behrî ew gundê ku li ber behrê bû. Navê wê Eyle bû. Ev çi bi serê wî welatî de hat? Ev hinek Îsraîlî welatê wan li ber behrê bû. Xwedê Teala jî ji bo îmtîhanekirinê, ji bo ceribandinê ji wan re gotibû roja sebtê neçine nêçîra masiya nekin. Neçine masiya. Wa wan jî çi kir? Iz ye'dûne fis-sebtî, di roja sebtê de çûn ji hed derbas kirin, diçûne nêçîra masiyan. Iste'tîhim hîtanûhum yewme sebtihim, masiyê wan roja sebtê dihatin şur'en, wilo masî zehf dihatin wilo bi ser avê diketin. Lê we yewme la yesbîtûne, wextê ku na sebtê de vana, Wate ku qedr û qîmetê sebtê nedigirtin, la te'tîhim nedihatine wan. Aha. İstatîhim hîtanû yewme sebtihim. Ve yewme la yesbîtûne. Ji xeynî roja sebtê ve rojê dî. Erê. Him la yuazzimune sebta. Ha yanî wa rojê dî. Maluma roja sebtê li ba wa bi qîmet bû û di wê rojê de xwe teala digot neçine nêçîra masiyê. Di wê rojê de jî masî zaf dihatin. Û wa rojê dî masî nedihatin. Yanî dihatin jî hindik dihatin. Êdî wa jî xwe li ber vê sinavê negirt, di roja sebtê de diçûne masiya. Êdî me çi anî serê wa? Ka ji wa bipirse ya Muhammed, ew zanin. Kezalike bi vî şiklî neblûhum, em wan îmtîhane dikin bîma kanû yefsiqûn. Bi sebeb ku a fasiq bûn ji rê derketî bûn, me jî me wilo wa sinav kir. Naxwe ev sinava giran ji bo çi? Ji ber wê pîsîtiya wa bû Xwedê wilo da wan. Ê çi zemanê ku masî girtin ji xwe re. Ew welat bûne sê firqa. Qismek jî behrek jê çûne nêçîrê, qismek jê ku heyra neçin û qismek jê jî sekinî ne deyn kirin û ne ne çûne nêçîrê. Bûne sê sinif. Sinifek jê çûn nêçîra xwe kirin, diçûne masiya. Hinek jê jî heyra digot neçin, digot Xwedê heram kiriye neçin. Û behreke dî jî, sê behr bû, behreke dî jî ne diçûn û ne men'a hevalê xwe jê dikirin. Ka êdî bêjin bê me çi anî serê wan e, ya Muhammed ji wan bipirsin. Wa axiru da'wana en elhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e hemd û pesna ji Allahê Rabbil Alemin.